ئۆپەراسیۆنا ئەرتێشە عێراقی گۆژدۆهڤە لە باژارێ تکریت بە بەشداریان نێزیکی 27,000 لەشگەر و ئەندامên هێزا حەشد شعبی و هێزên سنی دەست پێگریە. هەیانەها بەردەوامەش بلی کۆنترۆلکردنا چەند دەڤەران ئەرمانجا ئۆپەراسیۆنێژی تێ ئەشکەرەکردن یاگۆ نەبتەنێ دەرخستنا چەکدارên ڕێخستنا دەوڵەتا ئیسلامی داعشێش تکریتەیە لێ تەنکردنا ڕیا ئەنبار و مووسڵ و دوورخستنا داعشێ ji nava rasta Iraqê û dorpêçkirina rêxistinê di nav Mosul'da. Êrişa Artêşa Iraqê ji sê mihweran ve Dor û Elem û Samerra ji başûr ve û bajarê Uzaym li parêzgeha Diyala ji rojhilat ve û devera Diyûm li bakurê Rojavayê tikrît ve dest pê kir û dencamê de jî di 100 kîlometr çargoşe ji parêzgeha Salaheddîn hat kontrolkirin. Di nav de bajarokê Dor û Hemrîn û zanîngeha tikrît û hin deverên din û Artêşa Iraqê ji aliyê başûr û rojhilatê ve ketin nav taxên tikrît de û şer û pevçûn li Elem û Qadisiya berdewam in. û di şerê Doh û îro de 6 çekdarê Daeş hatin kuştin û 5 leşgerên Iraqî û 11 endamên Heşd Şeعبî jî jiyana xwe ji dest dan. Ev êrişa Artêşa Iraqê li bajarê tikrît li parêzgeha Salaheddîn bi mezintirîn êrîş li dijî Daişê li tikrîtê tê hejmarkirin, ji dema ketina wê de di havîna derbasbûyî de dibin destê Daeş de. Ji aliyê xwe ve jî Wizareta Berevaniya Amerîka eşkere kiriye, gobalafirên hevpeymaniyan beşdarî di operasyona tikrît de nakin, lê zanyariyên hûr li cem wan hene derbarî destpêkirin û birêveçûna proseya kontrolkirina tikrîtê. Tikrît di wan mezintirîn bajarê Iraqê ye got piştî Mosulê di Huzeyrana sala derbasbûyî de ketiye destê Daeş de. û eger operasyona tikrît serkeftî bû, dê Daeş di navbera pêşmerga li rojhilat û bakurê Mosulê û Artêşa Iraqê li başûr dê bikeve bin dorpêçê de li benda operasyona Mosul be.